ایران هم وقتی شر خواه به اسرائیل و امریکا یرا ایریش و زختن خواه لدیجی پارتین روجهلات کردستان زیده کرنه. ایرانی لدیجی پارتین کردیین روجهلات کردستان بریارن انترپولی خستنه دوره دا که پیشنگ پارتین کردی بگرن. پشتی دەستپێکردنا شەڕێ دناوبەرە حکوومەتە ئیرانی ئەمریکا و ئیسرائیلێ دا زەختên leşgerî ewlehî û dadwerî li ser çalakvanên sivîl, civak û partiyên Kurdistanê gihiştine asta herî bilind. Di bin hinceta rewşa de her dengekî nerazî bi tohmetên giran yên ewlehiyê tê tepsandin. Haman siyaset di derêjahiya şer de û di dema ragihandina agirbestê de jî li ser axa Başûrê Kurdistanê têmeşandin. Tîma Kurdistan Iraq a rêxistina CPT bîlançoya êrîşan eşkere kir û evagahî da. Heta niha Îranê li dijî Başûrê Kurdistanê 751 êrîş pêkanîne. Ji van êrîşan di 130 êrîş birine ser kamp û baregehên partiyên Rojhilat. 86 jê di serdema agirbestê te pêk hatine. Di encama van êrîşan de 5 endamên hêzên Rojhilat canê xwe ji dest dane. Wekî bersiv ji bo vê rewşê li seranserê sînorê Rojhilatê Kurdistanê di rojên dawî de rageşî bi rengekî berçav zêde bûye. Li gorî raporên ji qadê herêmên wekî Merîwan, Bane û Mehabatê di hefteya borî de şahidiya topebarankirin bi cihkirina çekên giran û pevçûnên dijwar ên çekdarî di navbera hêzên Supaya Pazdaran û hêzên Kurdî de kirine. Di çarçoveya zêdebûna fişaran û geşbûna aloziyên navxweyî li Rojhilatê Kurdistanê de Tehranê qonaxeke nû ya givaşê li ser opozisyonê dest pê kiriye. Têkildarî polîtîkayên givaşeyên dewleta Îranê Ajansa Mîzanê evagahî da. Dezgeha Dadweriya Îranê derbarên rayedarên muxalîf ve biryara şopandina dadwerî û qeydkirina çendîn gilînameyan derxistiye. Ji bo hejmarek ji serkirde û endamên pejak, Demokrat Pedekî, Komala û Pakê biryara dadwerî û hişyariya sor a Interpolê derxistiye. Daxwaza redestkirina wan ji bo wan welatên weke Iraq, Belçîka, Almanya, Fransa û Swêd hatine şandin. Zextên ewlehiyê êrîşên leşgerî û hewildanên hiqûqî navneteweyî di demekê de ne ku Tehran piştî nêzîkî 5 salan ji hevrikî û şer deriyê danûstandin û rêkeftinê bi Amerîkayê re vekiriye. Lê di berdewamiya siyaseta girtina deriyê diyalogê li gel Kurdên li hundirê wî welatî de bi ısrar e.